Girêdayî. Got du hakan got hece vê gava. Ê saeta wan a xwe. Mahalê Silêman. Mahalê Silêman ku bi alemî qebûl dika. Dika qebûl. Em ser navê xelkê Şingalê xelkê a em hemî kom dikin cemî çi ku barê qilaqekê lorêkê tilêlekê em diçin ji wan re hemî ber xaxan bir vê ser xweş dir em jî vê zehmetê dikişînin li xatira Xwedê û însaniyê wan çi ji me re kir û eger nekiribên jî em miletê Êzî çawa em em ditsafîne a wê ji her yekî xêra xwe min nêr miletê xwe digerin ser û çav nêşin tiştêke ji destê we Xêra da xêra da na bê nima da na xêra da bê nima da. Ev xêr em weke zilzalekê çêbû li her derê li Iraqê, Lubnan, Sûrî, Tirkiya li her derê çêbû ev zilzal. Ev zilzal gelek tadil gelek ciha kir û tadil cihênan nekir. Ev ciheke tadil lê bû xelkê me Rojava tesîrî lê bû. Em digerihine bi rastî nêv miletê xwe her însanekî bê ferq û cudayî êzidî bisilman em em li nêv xelkê xwe şingarê digerihin. Hem misaedeke kariben ji vî miletî re bikin, ji miletê Rojava re, weke ji miletê yeke ji Sûrî re, weke ji Tirka re, weke ji kî însanî re bê. Bê ferq û cudayî ferq û cudayî li ba vî miletî nîne û çê jî nabê îşela. Em digerin her yekî her yekî mesela xêra xwe heke karibe meselen ji qet'ekî cilka bigire, ji Goniyeka şêkir bigire, ji kartoneka mewad bigire, ji her tiştî ji dirav bigire, her tiştî pê kariban xelkê me Şingal bi vê hemlê radibê îşela bi vê harîkariyê radibê û bê ferq û cudayî pê pê radibene û îşela em tiştê ji me bêm texsîr nakin û hûn sera hatin ser çava hatin. Ev roja destpêkê ye, roja berî em dest bi vê hemlê dikin û îşela em li berdewam in ji vê hemlê. Bê ferq û cudayî em digerin li nav xelkê xwe û nêv miletê xwe û ser sera û ser çava. Nê em îşala em ev roj nêv mehelata digerin. Bê ferq û cudayî bisilman, fila, cû kî însan bê îzidî bê bê ferq û cudayî me digerin. Herekî xêra xwe de ye û xêreke spehî dikin bi rastî. Îşala bê ferq û cudayî me gerin û miletê me paşî yeke me xelas kirin. Me mehelat xelas kirin me kevne nêv weka kolana jî meselen mehela jî taxa jî em ê gerin înşallah bê ferq û cudayî me taxê xwe jî me sare serast bikin. Înşallah heka bi wextekî minasib tiştekî meselen ke bêjim ma du roj sê rojekî di çar rojekî di sê rojekî di înşallah wê berpêk çê û înşallah me jê re hênêrên û û têviya xwe di tawisî me le. Însanekî çi xêra xwe bike ji dezar dînarê çi kil û pil Ew jî wekî halê xwe fikrê xwe zarokeke yanî her tiştekî karibe me ser kevte dilê Xêrek kevte dilê wî jî û Xwedê xêra wî jî qebûl bike û hemû miletî jî Êzidî xêra wî jî qebûl bike. Em memnûnê vî birayî ne. Heçî însan xêrekê bike weke gotiye ew jî ehlê me ne û rojekê mêhtacî wan bû. Şixuleke însanî ye, saeta we xweş, tiştekî însanî ye, çi însanê qurban ew. Mehelê kê ye? Ehdiye kê ye? Hadî. Tamam Xwedê xêr. Hadî Mamo. Ehdiye. Nisayî. Tu biraya gelek memnûn ji Xwedê. Tamam Xwedê xêra te jî qebûl bike. Memnûnê vî birayê me. Bi rastî ji îro de dehê mehê me dest pê kir hemleka weka tiştekî însanî çawa 2014 miletê me yê Êzidî xelkê Şingalê li fermanên re derbas bû çi bi serê me hat. Îro karîteka mezin bi serê miletê me yê Rojava jî hatiye. Em jî weka endamên Meclisa Şingalê me hemlek çêkiriye. Sê grûpa em nê miletê xwe digirin, dikandara her însanekî xêrxwaz destê însaniyetê wê xêrê bi rêya meclisê bi rêya însanî em em vê xêrê vê tiştê çi kelûpelê di zaroka be çi pêlave be çi her tiştekî însanekî xêrek bikeve bi dilê wî de em ê wê xêrê gihîne miletê me yê Rojava. Û gelek memnûnê ê miletê Êzidî me û serketinê ji wan re dixwazim. Bi rastî em nêrîna me heçî dikana em çûnê tê bi dilekî paqij, bi terhîbeka baş yanî pêşwaziya me dikin her însanekî çi dirêv bê, çi ew bê, çi dikana çi çi new'î bê xêra xwe tevlî vê xêrê dikin em memnûnê wan in. Vî tiştî û xêrhatina we jî dikim. Grûpê me sê grûp in, me teqsîm çêkire bajar qesiman 40 aliyê û îhtîmal rojê piştî piştî van dikandara wan esnafan xilas dikin em ê kevine kolana û ba muxtara em ê vê xêrê kom bikin ji miletê me yê Rojava re. Ev xêr me dest pê kir navê Meclisa Xoser 11 meclisî di me ne her meclisekê li aliyê xwe li gundê xwe wê dest bi vê hemleyê ke. Walla silavê me ji xelkê Rojava re hene û em şifaetê ji wan nesaxa re dixwazin wê birîndar û em rehmê dixwazin ew însanê ke çûy ber rehmetê û silav û rêzê me xelkê Şingalê û Meclisa Şingalê em silava ji xelkê xwe re şînin. Diravê qatekî zaroka bê, pêlavek bê, le'bek bê. Xwedê wan jî misaedê me kirine û ew jî misteheq in em jî misaedê pê bikin û Xwedê bi ez jî misteheq im heme bigirtin weke heme bidin.